Roj baş guhdarno. Ez dixwazim ji we re behsa rojeke xwe bikim. Ez li saet heftan şiyar dibim. Pêşî ez dest û rûyê xwe dişom û piştre ez cilên xwe li xwe dikim. Ez li saet heft û nîvan taştêyê dixwim û piştî taştêyê diranên xwe firçe dikim. Ez di saet heştan de ji malê derdikevim. Ez di saet 8:15 de li trênê siwar dibim û diçim zanîngehê. Bi rastî ez demeke dirêj li zanîngehê derbas dikim. Ez ji saet 8:30 heta çarê nîvroyê li zanîngehê me û piştre dîsa divegerim malê. Ez piştî zanîngehê dersa xwe çêdikim. Ez li saet şeşên êvarê serê xwe dişom. Ez bi şevê darê televîzyonê dikim û li saet dozdehên şevê radizim.